Artêşa Erebî ya Sûrî karwanekî mezin ê leşkerî şande gundewarê Rojhilatê Helebê. Ev liv û tevgera leşkerî piştî daxuyaniya Artêşa Erebî ya Sûrî tê di derbarê herêma Dêr Hafir de. Wezareta Berevaniya Sûriyeyê Dêr Hafir û gundên derdora wê weke herêmeke serbazî bi nav kir. Artêşa Sûrî Erebî ragihand ku ew ê korîdoreke biewle li wê navçeyê vekin ji bo ku welatî derkevin. Ji xelkê xwest ku ji bargehên Hêzên Sûriya Demokratîk dûr kevin. Artêşê ji Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê jî xwest ku ji wan herêman derkeve û derbasî rojhilatê Çemê Fûratê bibe. Di van dîmenan de ku hûn dibînin diyar dibe ku Artêşa Erebî ya Sûrî dronên bi navê Şahîn jî şandine Dêr Hafir û ew dron di wî şerî de weke amûreke nû ya çavdêriyê ji bo artêşê tê bikar anîn. Desteya Operasyonan ya Artêşa Erebî ya Sûrî devera Dêr Hafir min got ne tenê Dêr Hafir meskenê Qewas û Babîrî weke herêmên eskerî bi nav kir û ji Hêzên Sûriya Demokratîk xwest ku ji wan deran derkeve. Artêşê Ummîre gundeke li başûrê Dêr Hafir û bendava Teşrînê jî topbaran kir.